Macîde Hezûn, Seroka Desteya Jin ya Herêma Kobanê. Di sêrî de em jî di va bûyerên hane ku demên dawî hatine çêkirin, şaneyên DAIŞ'ê careke din em dinêrine li her deverê têne aşkerekirine. Piştî em bêjin vê rewşên hane ku dawî li Sûrî bi tevahî çêbû, rewşên em bêjin ku têne qewimandine rojane êrîş, rojane gefxar, rojane em bêjin tiştên hane ku li seramserî Sûrî têne bikaranîne, heman demê de em dikanin bêjin careke dînê bi zihniyetên hane ku dixwazin êrîşe ser em bên deverên bi awayekî aram, bi awayekî xwe sîstematîk kirine, deverên ku dixwazin careke dînê parçebûnê çêbikin di Sûrî de. Yanî me dî jî ji xwe em bên di sîstema rêverberiya xweser de aramiya hane ku gel bi awayekî em bêjin herî baş, herî xort ku çawa hîn dixwastin bi rengê xwe, bi azadiya xwe, bi aramiya hane ku di nav gel de dihate jiyan kirin. Careke dînê em bêjin bi parastina hevalên Qesedê, hevalên YPG'ê, hevalên YPJ'ê careke din em bên va herêmana bi giştî hatibû parastin. Ji xwe me dî jî yanî bi salan e êrîşên hane ku dixwazin li ser herêmên bikin ne tenê herêmên Kurdan. Em dinêrine hîronî piştî em bêjin careke dînê bi vê em bên gefên hane ku dixwazin Sûrî careke dînê tevahî berve parçebûnê, berve xerabûnê, berve nearamiya hane ku careke dînê gel lê jiyan dike ye, bi rastînî berve xeteriyeke pir mezin darê ye. Yanî vaya jî ji xwe ji me re diyar dike ye. Berî vê jî me dî yanî çawa ku li serê kaniyê careke dînê zihniyetên hane ku êrîşe ser gel kirin. Yanî em nikanin wê zihniyetê bi zihniyeta DAIŞ re parçe bikin. Ji ber ku em bêjin teqrîben gel ji malên xwe, ji gundên xwe, ji bajarên xwe hatibûne qutkirin, careke dînê yanî di vê derkê de em bêjin yanî yanî el esas aramiya hatibû çêkirin ku va gela jî vegerê bajarê xwe. Bi rastînî her kes jî li bendê bû. Lê me dî yanî bi rengekî çawa êrîşe ser gel kirin, çawa êrîşe ser jinan kirin, çawa êrîşe ser wê civakê kirin. Bi rastînî jî Di vê derê de ji tevahî gelan re îspat dike ku ti aramî tune ye. Bi rastînî jî vaya jî ji me re diyar dike ku pêşeroja Sûriyê wê çawa bê ye. Careke dînê bi va em bêjin şaneyên hane ku derdikevin, careke dînê revandinên hane ku têne çêkirin. Yanî berî vê dîsanî jî di heman demê de me dî car carne Kesek ku dixwaze biçe herêmeke dînê yanî bi rastînî li riyan tê revandin, fîdyê peran têne xwestin, yanî vaya jî ji xwe li ser ragihandinan bi rengekî aşkere yanî em dinêrine û meblexên hane ku têne xwestin yanî yan wê werê kuştine yan careke dînê wê vê meblexî peran bide ye. Va kesên hane ku derdikevin yanî ji bo pêdiviyên xwe ji bo dikanibin careke dînê jiyana xwe berdewam bikin ku ew jî dikanibin bi rengekî aram li vê herêmê jiyan bikin. Lê em dinêrine her ku diçê va herêma berve xeterê dare ye, Sûrî tevahî berve xeterê dare ye. Me ji xwe dî di vê demê dawî de careke dînê gefên DAIŞ'ê li ser Kurdan, li ser Qesedê yanî careke dînê dibên yanî çawa ku bi destê Qesedê, bi destê em bêjin Yekêniya Parastina Gel li vê derkê ew jî careke din Girtiyên em bêjin DAIŞ'ê bi destê Qesedê careke dînê derbasî Iraqê bûn. Yanî gefan li ser Kurdan careke dînê dixine ku ew jî careke dînê vê yekê ji bo Kurdan ji bo vê herêmên hane ku Kurd lê jiyan dikin rojane tehdîd, rojane gefxwarin, rojane yanî di vê derê de em bêjin aramiya hane ku heyî ne 100% e. Yanî berî vê jî me dî çawa ku di dema rejîma Beis de jî helbete ew jî Yanî gef xwarin, careke dînê revandin, careke dînê. Yanî em nikanin vê zihniyetê û zihniyeta berê ji hev di qut bikin. Her di di careke dînê bi siyasetekî nû, careke din bi kesên hane ku dixwazin vê herêmê careke dînê bê aramî bikin. Helbete bi va siyasetên hane heyî dixwazin careke dînê gefan li kurdan bixin. Rojane tehdîd. Yanî ji xwe va gefxwarin jî dibê ku kesên hane xwe berpirsiyar, kesên hane ku hîronî dibên em ji bo parastina Sûrî, ji bo parastina tevahî gelan û herêman ev berpirsiyar in. Ewna ku di careke dînê dikanibin hîro jî em parastina vê herêmê bikin, parastina hemû netewên hane ku di hundir Sûrî de jiyan dikin e. Pêwîst e ku ew jî careke dînê vê berpirsiyarî rakine ser xwe. Lê niha jî em dinêrine yanî dervayî saet 12, 7, 8 yanî di vê derê de yî bi şev ti kes nikane ji mala xwe derkeve ji ber ku ne aramî heye ne aşîtî heye careke dînê li va deverana.